من ji trajediya mala Miho beşek ji we re parî vekiribû. Ev di heman demê de berdewamiya wê ye. Ji pey serhildana Gilîdaxê malbat bi derbasbûna Îranê re tofanê diqilibe. Neferên malbatê yeko tên windakirin, kuştin û revandin. Ji 5 berxê mala Miho bi tenê hemû dimîne. Ji Îranê vedigere welêt, bira windakirine. Xuşka wî ye eslî li alî Îranê li gundê Ebaxliyê bi ecemekî re zêwî cibiye. 40 sal bûye xebera birê ji tu nebiye. Hemû ji ticarên bi qaçax heywîn dibin Îranê rica dike ku hele bila bipirsin gelo xuşka wî ye eslî heye an na. Çendekî ji pey gotinê ticar bi xortekî ecem re tên mala hemû. Dibêjin ev Hüseynê Xarzî we kurê eslî ye. Xal û Xarzî cara ewil li hev dibînin. Bi hesreteke mezin li hev hemêz dikin. Hüseyn dirêj behsa hesretî û heznîtiya diya xwe dike. Dema nasîna wî bi ticar re çêdibe qet xeberê nade diya xwe rê dikeve tê dîtîniya xalê xwe. Qasî du mehan mala xalê dimîne. Bi dema çûyînê destûra Mihoyê kurê xalê xwe jî dixwaze ku bi tevî xwe bibe Îranê. Ba diya xwe. Bila dêya pîr ji berî mirinê şabe. Bi wê hesretê nemire. Esliya ku derdê cîgerê dîtiye bi du mehe ji Hüseynê xwe bêxeber e hêsir mi çıqandiye. Dema ku Hüseyn li pêş çavê xwe dibîne ji şabûna çavê wê qet xortê li kêleka Hüseyn nabîne. Ji kurê xwe re hêrs dibe. Dibe law te çi ez bêxeber di qulavî xaniyî de îştim. Tu li ku da çûyî? Te negot giya min e belengazê hişê xwe bixwe. Hüseyn dikene. Hema rast jê re dibêje. Dayê ez çûme Romê. Diya belengaz bi me telmayî dibe. Xêr bû. Tu çira çûyî Roma reş? Ez çû mala bavê te. Min xalê xwe hemû dît. Qewmên te gişk dîtin dayê. Dayê jê bawer nake. Destê xwe ba dike dibe derewçîyo de tişte nema tu henekê mala bavê mi dikî? Ez gura serê çiya bim. Bira ji min re bûne xewna şeva law. Hüseyn dibe dayê te qet sefexweşî da mêvanê me? Law çend mehe ez ketime heyratê min hişê xwe xwariye. Qet nizam min got negot. Kurê min tu ser çavan rahatî dibêje dayê. Kurê wiya disa jê re dibêje. Dayê hela rind dîna xwe bidê. Qet tu naşibînî tu kesî. Daya rêben pîr e. Çavên wê jî rind nabirin. Dibêje nawe lehla. Dayê ev ne kurê birayê te ye. Mihê kurê xalê minî bala ye. Bi vê gotinê eslî ji cihê xwe radibe serê mihê dike hemêza xwe xêr webarî gevir kûçik wî. Dibe zarezara wê der û cînar tên hewarê dema meseleyê hîn dibin bi berdilê wê da dibîn. Eslî mala bavê te çû mîratê merivên te gişk çûn tu tenê bêxwayî li van deran mayî. Mêrê te mir zarên te yî dergîstî mirin. Tu ha bi şewat negiriye evda xwedê sebra xwe bîne. Eslî dibe ez heya niha nedigiriyam. Min digot ji bo miriya
ez ê çi bigirî? Derniha jî Hüseynê min çûye mihêmaniye dibe dayê eva kurê birê te ye. Xwayê te ye de ez negirîm kê bigirî? Dema kêfa dayê tê cî Hüseyn henekê xwe diya xwe dike. Dibe dayê de tu yê xelata min êdî tizbiyê bidî min ne? Ser vê gotinê dê radibe ser xwe, parîkî jî kûz biye, destê xwe dide pişta xwe, hûrik hûrik ber bi oda kelekê dimeşe. Bi destê wê da tizbiyeke kehrîbarê zer vedigere oda mêvana. Dewsa tizbiyê bide Hüseynê xwe, tizbiyê dirêjî mihê gurbirê xwe dike. Dibêje han emanetê xwe bigire kurê min. Eva tizbiya ya bavê te ye. 40 sale li ba min e. Ez kor bim. Di dema gela Tebrizê de ne Hemîdê bira ji berî kuştina xwe dide bavê te. Bi salan bi vê tizbiyê sebra wî tê. Ev deqên li ser lûbên tizbiyê ne neqşên bedewiyê ne. Nîşaneya kul û derdê dilê bavê te ne. Ji bo her êş û janeke xwe bi şîşa sor deqek daniye li ser libên tizbiyê. Dema ji kela Tebrizê hat ev tizbî di desta bû. Min jê xwast wî jî da. Min zemanekî kir stiyê xwe lê dema min bira hemû winda kirin û hêviyê min ji vê dunê qediyan min ji stiyê xwe derxist kire sandiqê. Kê xwast min neda tu kesî. Min ahd kiribû ku xwayê wê bên ez ê bidim wan. Neyên ez ê webalê gunê xwe bidim stiyê zaran. Bila wêya bi min ra têkine qebrê. Ji bav û kalan tenê ev tizbiya maye û derd û kulê wan mane ji me re. Gava vê tizbiyê dikişînim kela min tijî dibe.